Ji bo pêşeroja wê civakê li ser bingehek bi tendurist were avakirin, xeta wê civakê ya paradîgmayê bê rûniştkandin, bîrdoziya ku xwe li ser ava dike û belav dike, zemîna wê di perwerdeya destpêkê ya dibistanan de dide avêtin. Ji bo vê jî perwerdeya pêşxistina pergalê di warê bîrdozî û pêrê de, bîrdozî û pê re bi jiyanîkirina wê xwedî giringiyekî mezin e û bi vê armancê jî wate tê dayîn. Li dijî her cure cudakarî, tundî û destdirêjiyê li ser jinê yên ku di çavkaniyên ku çavkaniya xwe ji pergala desthilatdarî û zayendparêziya civakê digire, têkoşînek çalak dimeşîne. Yek ji qadê ku pergala sermayedar ya li ser xwe li ser dide avakirin û domandin qada tenduristiyê ye. Ev pergal bi hemû hêza xwe ve dixwaze kes li gorî xwe şêwe bike. Dixwaze rastiya civak xweza û civakê ku heyî berovajî bike. Hevalên ku bi vî şêweyî tevn dibin. Mamoste Rûken Mehmet Kur, Mamoste Leyla Karasingur li gel Mamoste Em jî dibêjin pêncemîn konferansa xweser destpêkê li Mîmarê Azadiyê Rêber Apo li hemû şervanên azadiyê yê ku niha di çeperan de li ber xwe didin. Heman demê dê berxwedanvanê zîndanan yên ku niha berxwedana xwe ya ku ji destê wan tê di asta herî jor de dikin li wan pîroz dikîn. Bi vê awayî rastî di demekê pêvajoyek wisa hesas de derxistina konferansa me ya qada xweser bi serê xwe serkeftinek e. Cihekî wê yê girîng û pîroz heye. Her çiqas gelek aliyan de belkî em ne di ferqa giranahiya wê de jî bin, lê em bawer in me ev giranahî, ev ferq bi pêvajoya ku di pêşiya me de bi hê awayekî xurttir xwe rêxistinkirî ve em ê derbas bibin. Barekî girantir ker ser milê me, ji ber ku hemû pêvajo wek hev nînin, taybet pêvajoya ku em niha tê de pêvajoyek hesastir e. Divê rastî em bi awayekî ziravtir nêzîk bibin, bikarin ji pêvajoyê re bibin bersiv. Rast e me hemû deman ked û zehmetî daye, ema demê pêşiya me de, demê ku em tê de jiyan dikin zehmetiyên zêdetir ji me dixwaze. Yanî vê alî de em dibêjin hemû heval bi awayekî fedekarî, bi awayekî dilgerimtir bikarin rihê demê de ciwantir bidin meşandin, jê re bibin bersiv, ji bo me bi xwe aliyekî serkeftinê ye. Ya din jî xalek din hem aliyê konferansê de ya ku derketî pêş îradebûyîna xweser, em aliyê xweser hinekê zêdetir ji xwe bawer bin, xwedî îrade bin, em bikarin temsîliyeta xwe rengê xwe yê jinê di aliyê giştî de jî bidin diyarkirin. Bi vê îradebûyîna konferansê ve ku em bikarin biryardayiya ku derketî, îradeya xwe ya xweser zêdetir bidin pêş, rengê xwe yê jinê zêdetir bidin pêş, em hîvî ne ji bo xwendevanên xwe yên keç jî em ê bibin bersivên pir xurttir jî jê re. Li gor min wê bi awayekî herî aktîvtir biryardariya ku derketî em ê bikarin di konferansa xwe ya giştî de jî bibin rengê jinê tê de. Em ê bikarin gelek feraseta, gelek zîhniyetên ku heyî tê de bidin guhertin jî. Û hevalên ku di rêveberiya xweser ya nû de hatin hilbijartin, em di vê baweriyê de ne herek wê rengekê cuda, rengekê xwe yê xurttir wê bide qada perwerdê ya giştî. Dema em dibêjin qada perwerdê bêguman temsîliyeta wargehê jî tê de diyar dibe, rengê wargehê jî tê de derdikeve. Bi hezaran xwendekarên ku tên ber destê van mamostayan re derbas bin, her gotineke we şiklekê dide we xwendevan û ew şiklê ew xwendevan digirê wî rengî derbasî malbatê xwe jî dike. Ji ber wê ji bo ku em bikarin ji paradîgmaya Rêber Apo re, ji em bêjin hîviya Rêber Apo ya ku dayî jinê bi rengê ku zanista serdemê ji bo me pêşkêş kirî di zanista jinolojiyê de, Vê serdemê re em bidin guhertin û jê re bibin bersiv, wê bi serê xwe jî nimûneyek û serkeftinek be rastî. Bê.